Maf Sefîn Dizeyî jî nemaye wekî hikûmet ku bi vî rengî hereşê li mamostayî biketin. Mişe Sefîn Dizeyî yan hikûmet dê mamostayî siza detin. Lê evro kekî hikûmetê siza detin ser van paşkeftina hemiya û van qeyrana. Eger hikûmet bêjîtin qeyranê teyn erê egerê qeyrana kî ye? Boçî ew ê qeyran çêkirîn? Hindî me gulê bûyî di mêjûyê de ew ê ew ê qeyran li serdemê hikmetekê çêdibîtin, ew hikmet dest ji karî dikêşîtin ku wek wek danpêdanekê bi hebûna qeyranê. Lê qeyrana yê çêdikin û yê di heman dem de yanî dijî xelkî jî bi kar tînin. Bi dîtina min Yên kesê wekî Sefîn Dizeyî ew maf nemaye ji layê yasayî ve. Heke em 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 ji layê yasayî ve berê xwe bideyne ku ku yê gotî sîh roja de dewamê neketin dê hêtine ladan rast e ji layê yasayî ve ev e durist e. Lê me kesek divêtin Sefîn Dizeyî jî bikete wê mîzanê de û kanê çend yê misteheq e ew hikmet ve ku bihêne ladan û derkirin ji deselatê.